Belê temaşevan hêja bêhtir rawestandin li ser babeta girtina siyasetmedar û serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji aliyê PYD'ê ve her wiha çalakiya ku wê li bajarê Dortmund bê lidarxistin. Em ê biçin Almanya li gel Şepal Îbrahîm endamê rêxistina Soz ku ew jî biriya Skype'ê li gel me ye. Mamoste Şepal dema te baş bi. Dem baş ser çava. Mamoste Şepal, di destpêkê de tu berdewambûna girtina siyasetmedar û serkirdeyên ENKS'ê ji aliyê PYD'ê ve çawa dibîne? Bi rastî her kes, her kurdek di baweriya min de şermezar dike di va girtinê ku çêdibin. Bi taybet ev kesên ku bi dehê sala siyasetmedar bûn û siyaseta xwe dişopênin, Mixabin îro em dibînin ev kesê hana ê ku ji bedela ku em wana tekrîm bikin, em îro tên em wana bi girtin din. Em vî vî karê em vî karî şermezar dikin, ev karê ne kurdayetiyê di bahweriya min de û em bi rastî jî em dibêjin ê wek Ebdirehman Apo, ê wek Emîr Hamid, ê wek Enwer Naso, Ebû Leqman û her wiha her kesê ku hatiye girtin em dibînin evana bi hacetî ku Kurd soretê wan di malê xwe de bilind bikin, ne wan bidin bi girtin bi rastî. Belê mamoste Şepal, te got ev kar yekî ne kurdayetî ye. Ev kar di berjewendiya kê de ye di vê demê de? Rastî karê ku girtin tê de hebe, karê ku çalakvan werin girtin, karê ku kesên siyasetmedar bi dehê sala ji ber qediya xwe hatine eşkencî ji war çêbûne, hatine te'b dîtine, jiyana xwe hemû xistine ber xizmeta kurdayetiyê re, îro li ser destê kurda werin girtin, ev karek ne hêja ye, ev karek bi rastî cihê esefê ye, cihê şermezarandiyê ye. Di bahweriya min de dema ku xort di destpêka şoreşê jî derketin, me wî çaxê jî got, çê nabe zindanê rejîmê bimênin kurd tê de girtî bimênin. Ez dixwazim nemûnek bêjme te xwişka hêja. Dema ez girtî bûm li ser dîwarê Sednaya bi dihê navê hevalê PYD hebûn. Baş e hevalê PYD bi girtin dîtine. Îro nabêjin ev kesê ev kesê bi aqil di nav wa de nabêjin em çawa xortê xwe digirin. Nabêjin em çawa girtiyê xwe û siyasetmedarê xwe em digirin. Baş e ewana girtin dîtiye, ewana ev zilm dîtiye, ev zor ev zordahiya dîtine. Ev ji wan tê xwestin ku Rojavayê Kurdistanê bihêlin ku milet lê vegerê, bihêlin ku xortê ku penaber bûne lê vegerin, ne xorta bi girtin bidin, ne siyasetmedara bi girtin bidin. Bi dehê cara em derketine li ser gornê gorê pekrewana rejîma Sûrî em nedane bi girtin. Mixabin îro li ser li ser wan gorê pekrewana xortê me tên girtin. Li ser destê kî? Li ser destê PYD tên girtin. Yanî divê ev ev pirsek mezin e ev. Ji ber wilo jî ev ev tişt qebûl nabe. Belê mamoste Şepal hûn wekû rêxistina Soz hûn rêxistineke ciwanan e. Li gorî nerîna we çi divê bê kirin ta ku ev girtin û kiryarên PYD'ê bê rawestandin? Bi rastî yek ji wan armancê me, yek ji wan karê ku me daye pîşa xwe ji roja ku Yekîtiya Hevrêzên Ciwanên Kurd çêbûn, Îttîhad Tensîqiyat û her wiha Rêxistina Soz, Em karibin bişgirtiya van kesa bikin, kesê ku tên girtin, çi li cem PYD bin, çi li cem rejîmê bin, çi li cem DAIŞ bin. Em me gelek kar kirine û em bişgirtiya encûmenê jî dikin û her wiha çi rêxistinê ku doza meşan bike ji bo girtiya em tê de hazir in. Nîqaş jî tê de em nakin yanî. Tenê ez dixwazim vê bêjim yanî girtî îro îro rewşeke ev pênc sal şoreş dest pê dike. Van kesê ku îro li hundirû mana, di rojava de mana, Gelo ev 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 hewce dikin wa werin girtin? Di bahweriyê min de em em tê de yanî em nîqaş nakin, em hemû tê de biş biş bişgirtî dikin, em tê de beşdar in. Nehê mihê jî em hemû tê de hazir dibin û her wiha jî ez doz dikim wek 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 navek wek rêxistina soz ya ku em ne di encûmenê de ne, em doz dikin çi kurdekî li Ewropa hebe di vê rojê de hazir bibe. Were bêje ez qebûl nakim ji girtiyê re ji îro pê de. Em em tewasula me bi hemû rêxistinê navdewletî re heye. Em nava didin wan nake. Bi me nexweş e dema ku em navê Kurda em didin wan em dibêjin cem PYD hatine girtin. Sidqen bi me nexweş e yanî. Lê PYD hij ku îro her welatek piştdar bibin û derkevin meşa bikin û çalakiya bikin ji bo girtiya. Di bahweriya min de ev karê ku li Ewropa dibin divê PYD zanibe ku rêxistinê navdewletî xwe şik Li vê meselê dişopênin, van bi teqrîrê xwe dinivîsênin û her wiha jî ev te'de li PYD'ê tê. Lazim PYD xwe şik zanibê îro girtiyê zindana bûye qedexe li cem rêxistinê navdewletî. Divê van va zindana vala bike. Ev çar sal, ev du sal û nîv Emîr Hamid hevalekî me ye, heta anha kes nizane rewşa wî çi ye. Zarokê wî û dayika wî nake heta vê rojê jî çavê wan nesekiniye, ziwa nebûne ji hêsra. Her wiha Ebdirehman Apo ê ku em nas dikin ji beriya 25 sala karê xwe dike di bajarê Efrînê de. Kesek nikare bêje Ebdirehman Apo çi ye yanî her kes wî nas dike. Mixabin îro Ebdirehman Apo di rewşeke zehmet de derbas dike. Her wiha jî ku ku îro encûmenê desthilat bane di Rojava de û hevalê PYD'ê de ba bigirtin, men ji wan re jî qebûl nedikir. Êma encama me, armanca me ku yek girtiyê me li cem Kurda çênebe ye bi rastî. Belê mamoste Şepal, niha jî di axaftinê xwe de te got hûn piştgiriya helwestên ENKS'ê dikin. Hûn ê di çalakiya nehê Temûzê de ya ku wê li bajarê Dortmund bê lidarxistin ji aliyê Nûneratiya Ewropa ya ENKS'ê ve beşdar bibin. Gelo li gorî nerîna te ev çalakî wê fişarekê li ser PYD'ê bike ta ku kiryarên xwe rawestîne? Di baweriya min de dema ku karê me di nihê mehê de karek mezin bê wê rêxistin hene, rêxistinê navdewletî hene, kesê medyayê Ewropî li vê de hene, wê hemû jî binivîsênin. Di baweriya min de wê tesîreke xwe bidê, bandorek baş wê bidê li ser vî karî û her wiha jî bandorek selbî wê ser PYD'ê bidê. Ji ber wilo êma ne ne armancê me ye ku em rêxistinek yan hêzek siyasî pîs bikin. Lê hêza ku xortê xwe bide bigirtin ew ew hêz divê were xuyakirin di nav hemû kesê di di Ewropayê de jî bê, li li di Rojava de bê, li her wiha li dewletên li li herêmê bin divê nas bikin ku îro kiryarê ku peyde dike kiryarin şaş in, kiryarin xirab in, ev tişt qebûl nabe cem Kurda û bi rastî jî bendora xwe wê bidê, çima bendora xwe nadê? Belê mamoste Şepal Îbrahîm endamê rêxistina sos tu ji Almanyayê li gel me bû gelekî spas ji bo şiroveyên te.